Silav û rêz bo hemî mamosta û qutabiyan. Hevrike min ferq dît ez vîdeoyekê dirust kem ser çawaniya dirustkirina presentation-ekê li ser iPhone-ê bo wan kesan ew ê laptop nebin û iPad nebin. Destpêkê dirabîn diçîne App Store-ê bernamekî dî nexwar navê wî Keynote e. Keynote em dê lê wê download keyn. Ev e min already download kirî. Dê ête ser screenê ew jî Keynote ev iconê wê. Piştî hingê em dê rabîn çîne silal vêrê notific nîzîk ew ê silal destê rastê penca xwe li ser înî. Ev optiona dê bo te ên. Tu sehkeyê virê screen recording nav danîne. Berî tu ev kê diçe setting-a da. Setting-a diçiye control center. Control center customize control. Di êyt virê de ew cih ew ê li ser control center ev e ne. Default heke te divêt zêdeke li ser ev dê vê plasê lê dey. Dê sehkeyê dê te vî jî. Kes sehke min vir avê screen recording ya zêde bûy. Nûke heke ez dest xwe piçekê ser şidînim penca xwe dê mikrofon ê te tê de mikrofon default tê de off e dike on dê sor bît mikrofon on e nûke. Heke te divêtin çî presentationa xwe bînî presentationa min already ya xezînkiriye tê de. Ez dê çim destpêkê bijime play li vêrê. Bijime play on this, this iPhone. Ez dibîte landscape, ez vê şaşê bizivrînim. Landscape da landscape da heke em çîne serî her destê rastê serî tu sehkeyê ev optiona dibite yên yek ji wa screen recorder e. Tu bes tibla xwe penca xwe bidaniye ser, bo mawê sê çirka dê ev xwe dest pê ketin, dê presentationa te record bît ser. No ke presentationa min a record bîtin ser vê iPhone-ê, ê qualiteyeka geleka baş dengê min dê ser record bîtin. Em şêm çîne next slide wisa, bijî next slide. Ev e next slide dengê min nûke yê ser record bîtin bi şêweyekî gelekî baş. Ke min divêt ez sine ciha teşîr kem an jî tiştekî ser binivîsim. Ez dê tibla xwe penca xwe dame ser nîvekê de. Ev optione dê bo me yên. Ev e laser e şêm teşîr kem. Di vê vîdeoyê de dê record bît xwe ev laser e jî. Heke min vê te tiştekî binivîsim her çi rengî bîtin. Meselen vî rengî ez dê vê şêm teşîr kem ew jî dê record bî ser. Ev e next slide ev e previous slide e. Heke tu bêjî dan te şûr pê nebîtin. Te vê be previous slide dê wisa bey. Heta tê te dest pê kî. Heke te vêt çîtin bes di penca xwe lê deyî tu bila xwe dê çîte next slide. Nûke dengê min ê record bît berdewam ser vê presentationê. Heke kengî min viya ez dumahîk bînim vê presentationa xwe piştî çûye slaydê çûye slaydê dumahîkê ez dê bes dikmê power lê dem ava yê bêrê ve vê iPhoneê kes lê bidem were bike mehe nûke dê bo min notificationek êtin Screen recording video save to your photo ke ez nûke rabim û çime di vîdeoya de ev presentationa di bo min ête xezin kirin ev dengê wê ye. Nûke presentationa min a record bîtin ser vê iPhoneê qualityeka geleka baş. Ev e min dengê wê bêdeng kir. Heke te divêtin dîmahîkê for example ev e ya zêde ye pê ve ez dibêjim edit. Evî çend slaydê dîmayekê ew ê piştî ez xilas bûm presentationê ez şiyem bêjime heta vêrê ya dî bo min jê veketin bêjime dan çi ez bêjime save video di ser vê vîdeoyê xezin bîtin ya jî save video as new clip ya dî jî dê mînîtin û ev e dê yeka dî jî kopî bîtin ev e li vêrê kopî bû şêm dengê xwe heta dîmayeka slaydî ev e dîmayeka slaydî heta vêrê. Presentationa xwe piştî çend slaydê. Ev e vî şêweyê em dê şeyin presentationa xwe ser mobaylê çêkîn. Spas bo guhdarîya we jî.